حقوق ناسی من بری خلاص کری نها پارێزەرم لێ خوندنا منی زانینگەها ڕۆژاوا نها زانستین سیاسی بەشی زانستین سیاسیش خوا ئەم نفشەیەکەمینن کۆ ئیساڵ vê buharê gerek em projeya xwe yî derçûnî pêşkêş bikin nava payîzê jî de gerek îdî wekî şahiya derçûnî çê bibe rastî jî beşekî bi qasî zehmetiya xwe xweşbûyîna xwe jî heye min gotê jiyan du alî ye yanî ew zehmetiyayê tune bi teama xweşiya wî jî nagire dest ji bo wê jî belkî min du beşên dîtir xwendibûn sîstema yanî rejimê de yek çandinî bû beşê çandiniyê bû mehezîrayî bû Bakalorya Sand mehezîrayê Secland û rastî jî di mehedê jî de em ji kesên serkeftî bûn ku gerek metkarî bû zanîngeh jî temam kiriba lê em ê sê derketin ne ê yek û du piştî wê şoreşê dest pê kir şoreşê dest pê kir wilo zêdetir nebû wekî ewlewiyata yan jî armancên sereke bikarbim zanîngehê temam bikim me dî zimanê kurdî wilo tiştekî xweştir e de bikaribe temam bike di 2015 de di nav kar û xebatên şaredariya de kûraniyekî de warê qanûnî diçêbû tu çawa belgeya aliyê rotînî îdarî bide meşandin wê demê de zêde kesekî xwe rêxistinê saziyê rêveberiyê nedigirt her kesî kesên xwedî şihade pispor xwe nedigirtin li wê derê ji bo wê jî di nava wan kar û xebatan de hineke tiştên îdarî qanûnî lazim bûn min bûyî me bestê xwest ez kesayetekî qanûnî derkevim û hinek hevalên wê de wê alîkariya min kirin hespasiya wan jî dikim rastî ku ew derfet esas alî me jmiribûn alîkar êdî min hiqûq bûye bî awayî temam kir ew jî yê girêdayî rejimê bû bi vî awayî niha ez wek staja parêzertiyê çê dikim ew jî heya meha daha girekî xilas bibe ê bi rengê staj muhamî de gerek sikarî xwe bikim lêbelê ji ber ew tecrûbe hebû min tecrûbeyê zanîngeha Rojava cuda dît hinekî yanî tenê ne di asta tê xwendina xwe bikû belgê bîstînin rastî ew bû danûstandina mamosteyan danûstandina xwendekaran bi hev re asta avakirina me jî asta avakirina havaltiyê di nav zanîngehê de yan di nava beş de û xwendinekî ku dikaribe di hemû alî de bibe pispor ne tenê di vî beşê de mînak jinolojî hebû netewa demokratîk hebû beşên dîtir jî di nav gelek beşan de hebû alîkar dibe tu çawa bikaribe rastî jî pisporiya xwe teyûriyên ku tu fêr dibe di aliyê nazarî de çawa pratîk bike ku tu bikaribe pirsgirêkê wê civakê hel bike esas wata xwendinê gerek di vê mebestê de be yanî yek çawa dibe doktor derman bi insana derman bike bi parêzer pirsgirêkên civakê hel bike lê em dibînin her tişt jî ne di rêya xwe rast e